اف ظلام مسلمان بریکو ایا صوفیا وکه مزگفت بیوکرن لناو باغچه سجاده خوددانی و نمیج دکه. لی هاو قاسی پیویس ناکه لبنده با. جبر کو نهال لناو ایا صوفیای آماده کاری تینه کرن داکو ایا صوفیا وکه مزگفت بیوکرن. Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıklamaları dikkate Kar berdewamın da ku li nav Ayasofyayê hinek tişt bên veşartin ku di dema nimêjê de nabe li ber çavê xelkê bin. Em bi teknîkeke taybet kar dikin bo veşartina nasnameya hinek ji wan tiştên ku di nav Ayasofyayê de hene. Em ti karekî nakin ku zirarê bide Ayasofyayê û kelûpelên navê. Ayasofya tene di demê nimêjê de têvekirin û di demên din de têgirtin. Me hesabê hestiyariya mijarê bo misilmanan kiriye. Ayasofya dikeve başûrê Rojhilatê Aliya Rojava İstanbulê nêzîkî deryaya Marmara. Ji sala 1934 ve deriyên wê weke mûzexane li ber geştiyaran vekirî bûn. Salane zêde 1.800.000 kesan serdana Ayasofya dikirin. Zaman açısından şu anda böyle bir... Bi baweriya min dema wê şaş bû ku bi yer hat dayîn Ayasofya bû mizgeftê bêguhertin. Dema wê duwarê geştiyariyê de şaş bû. Me destpêkê dema bihîst Ayasofya dibe mizgeft, me wiha zanî heneke lê piştre rast derket. Niha em li dijî wê biryarê ne. Hemû geştiyar û xwediyên hotelan ji vê biryarê ne razî ne. Ji ber herî zêde zerer gihîştiye me. به بریارek سروکماریya Türkiye dawî li 86 sal pêgeha Ayasofya weke mûzexaneyeke dîrokî hat anîn û biryara roja înê 24 Temmûzê yekim nimêj têde bêkirin. 86 yıllık bir hayalin gerçeğe dönüşmesi diyelim buna. Çünkü Rê bidin me û bibêjin ew xewnameya 86 salê ku Ayasofya bibe mizgeft hate dîtin. Di bingeh de Fatih Sultan Mehmet Ayasofya rizgar kir û wek mizgev da mezrand. Em ji bo vegerandina vê serwetê bûne tewaya Tirk dereng tevgeriyan ne û diviya bû zûtir me ew kar bikira. Di sala 537 Zaynî de di serdema deshelata Roman de Ayasofya weke dêr hate avakirin. Heta sala 1453 weke dêr ma û li gel serkeftina Osmaniyan Ayasofya bû mizgeft hate guhertin û heta sala 1936 Ayasofya bûye mûzexane. Di hefteya borî de dîsan weke mizgeft hate nasandin.